Şehnaz Birahîm, Rêberiya Aborî. Ji xwe kar û xebatê me karê wek dibêje mehelê ye û hin jî me'melê. Armancê me ji vê ne me'melê û mehelê ku jin rengekî koperatîf a yanî ku wek dibêje tiştekî fêdakê li hevalê jin bibe. Yanî hemê new'ê helwiyata îro em wek kulîçe, wek bidîfor, wek peqlawê di hemê çi new'ê hebe jin tê dişixulin û kar dikin jî û fêda hebe jî ji van jina re. Yanî armancê me ku jin hin tê di kar bikin him jî fêdak bigê van jina. Yanî tim civak dibêje jin nikare di milê aborî di kar bike yanî xebatê bike. Îro em dibînin jin tê de him fêdakê jî dikin û kar û xebatê jî dikin û bi rengekî serkeftî jî. Yanî armancê me ku ev jinana 24 saeta ji hindir re derkevin wek fêdakê li malê xwe bikin yanî armancê me jê ku ev mehel û cê helwiyata bê bikaranîn ku fêdak li van jina bibe. Ji xwe me'mela me cê helwiyata Nêzîkî şeş meha bûye me'mel bes mehel derbasî sala didwa bûye. Mehel du jin tê di kar dikin û me'mel jî çar jin jê tê di kar dikin û sê jî em rêveberî em jî bi wan re kar dikin ne yanî wek dibêje em erê bi rêveberî ne bes em jî bi wan re destek dibin tiştê lazimiyê wan armanc çi karê tê xwestin em jî bi wan re kar dikin. Emel dişixul hin ji bo mehela xwe û him jî mehelê din jî hene tewsiye hene talebî hene em ji wan re jî û him jî di rojê munasebeta di rojê cejna de ji xwe ew jî qewetê eskerî hene jî diwesînin jî em ji wan re jî çêdikin. Rastî karê wê pir baş e û si'rê me jî ji dervî si'rê sûkê em dixwazin si'rê me kêmî ê sûkê bin. Ji ber wilo jî gel tê xwe li vê mehelê digire. Ji ber ku si'rê kêm in tên ji vê de dikirin. Sazî hene, milet heye tên li vê dekê dikirin yanî. Bi rastî ana em dixwazin sûkek heye, sûkek me jî heye em dixwazin hîna jî em ana em wê jî vekin. Jin di wir de jî kar bikin. Hîna ew jî me venekiriye. Em dixwazin werşê xeyata zêde bikin. Yanî tiştên hene em dixwazin wek pêrojê me em bi kar bînin hîna em zêde bikin. Ji bona ku jin tê di kar bikin bi rastî. Dawî de jî em spasiya we dikin û ji wir heya vê dekê wan hatin bi me re çîk bikin em jî spasiya we dikin sax bin.